Bazarê Dihuk di şevên Remezanê de. Çend rojek mane ji bo cejna Remezanê, çend roj nêzîk dibin qerebalixa bazarî bi şev zortir dibît û hawwelatiyên Dihuk bi roj nivistîne û bi şev jî derdikevin bazarî ji bo kirîna kelûpelên cejnê. Eger mirov bi roj qesta bazarî biket, dê bînît ku tev dikan girtîne û mirov hest diket ku kes li vî bajarî nîne. Lê bi şev jî rê nîne ji mirovan ku tu hatûçûnê di nav bazarî de bike. Bazarê Dihukê bi giştî mesela nike piştî ratib hatine tewzîhkirin. Zor bazar germ û gurî nike nivîneka baş ketiye û tiştê şev nike şev xelk tête bazarî ji ber ku rojê rastî zor germ e û Remezan e xelk mesela tehemula wê nakin. Uca şevê bara pitir şevê nike bazar ketiye şevê. û xelkî jî xwe guncan piştî ev ratibe jî kêm bûn ji rastî bes xelkiya xwe digel guncandîn û ke guncandin ya digel bardoxî hatiye kirin. Hemen, hemen, hemen indiye. Ya zana ye ku Herêma Kurdistanê di qeyranek aborî de derbas dibît û moçeyên fermanberan 30 sedê diden. Lê dema tu bi şev xelkî li bazarî dibînî û bizava kirîn û firotinê, mirov hest naket ku qeyranê çi kar tê kirin li hawwelatiyê Herêma Kurdistanê kirbî. Sebaret bazarî bazar heta radekî baş e. Heke bigavkên bêjin qeyrana rast e qeyranî hey bes qeyran înşallah ya berev kêmbûnê ve çi Wekî dijî bazar heke em sekîne bazar her wekî xwe ye. Bazarî çi kêm û kasî neketine. Tenê ya ketiye nav bazarî de rast e tişt serê tiştê her wekî xwe ne bes em harîkariya xelkî gelek kîn rêjeka am am yanî feqîrî pêşmergeyê em harîkariya her kesekî tînê qesta me dikil vêrê. Ji bilî hatnûçûna mirovan eger tu temaşayî cadê jî bikeyî trombêl pirin û rêveberiya hatnûçûnê berdewam di xizmetê de ye ji bo hindê da ku kontrola trombêla jî bike. Sebaret rewşa hatnûçûnê rojanê Remezana pîroz ya xwe rehîva Remezanê bi herapitir xelkê me şev qesta nava bajarê keş bi hindê da pîdawsî xwe bi cejnê amade kin. Vêrê erkê me wek şev tê bi şev em saet 8 û çarikek amade başiyê dayne ji bo hindê da ku rêxistina hatnûçûnê em bikin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.